راديو دنگیگن دنگی توی هاواتیا Şinavîndان û çan a radyoya denge gelden baş godarên hêjeyî û 20 adarê 2024 çarşembe li Brükselê saat 8 li Amedê de em û çên serîsî pêşkêş bikin demdema azadiya rêbera Poyê. Fikrê rêber Apo fikrê mirovahî giştî ye û ji bo mirovahiyê piştî ye. Gerek dike mirovahî li rêber Apo xwedî derkeve. Azadiya fîzîkî ya rêber Apo erkekê exlaqî ye ya mirovahiyê piştî ye. Azadiya fîzîkî ya rêber Apo temamkirina azadiya mirovahiyê piştî ye. Li zindanên dewleta Tirk çalakiya grêva birçîbûnê 115 roj li payê xwe hiştingirtiyên siyasî yên li girtikên Bakurê Kurdistan û Tirkiyê ji bo azadiya fîzîkî ya rêber Abdullah Öcalan çarêserkirina pirsgirêka Kurd biriyên demokratîk û rakirina têcidê di 27 mijdara 2023 de dest bi grêva birçîbûnê ya demkî û dorveger kiribû. Çalakê di roja 115 de berdewam dike ji bo bibin dengê girtiyan li gelek navên dan jî dayîkan çalakiya nûbeta adaletê dan dest pê kirin. Çalakê zêdetirî set rojin li 8 bajaran pêkte. Dayîkên Amedê 106 rojin çalakiya xwe didomîne. Da çalakê li avaya DPP rêxistina navçeya Bağlarê pêkte. Dayîkên berxwedêr li Amedê tevlî kongreye me tuat fêdê bûn banga tevlî bûna Newroz Amedê kirin. Li Wanê jî beşdarî nûbeta adaletê bi duruşmeyên bijî serokê Apo nûbeta xwe domandin. Li Mêrdînê jî dayîkan banga rakirina têcidê kirin. Nûbeta adaletê li Batmanê jî bi biryardarî dewam dike çalaker nûbeta xwe li qadeyê Newrozê domandin. Li İzmîrê jî li avaya Dem Partiya rêxistina navçeya Buca 4 roj li pay xwe iş. Nûbeta adaletê li Mêrsîn, Edene û İstanbulê jî dewam dike. Nöbeta azadî ji Öcalan re ali bajarê Strasbourg Fransayê di hefteya 612 de didome çalakî her hefte ji aliyê komeke cudaya Kurdên li Ewropayê û dostên wan ve tê meşandin. Vê hefteyê komek welatparêzên ji herêma Hamburgê Almanyayê nöbet dewrgirtin. Komanûya çalakeran ji Erkan Yaşar, Haydar Aslan û Rêza Behratîn pêkte. Li ser navê Komê Erkan Yaşar axivî. Wagom dizanin ev 3 sal to agahî ji rêberê gelê Kurd nayê istem. Damgalaziya me CPT û Avrupa Konseyî û demek nêz de agahiyekî ji bo rêberê me bideme. Devleta dagirker sistemekî rêj de êrişî ser Kurda dike. Em vê êrişî wisa em nema qebûl dikin. Heya ku serokê me azad nebe, gelê Kurd jî azad nebe. Em li serokê xwe azad bikin, ku em jî azad bibin. Wî jî seroka xwe, wî jî seroka xwe. Belêgodarên hêja em ê deqekî dawî heye em ê bi were par ve bikin. Fermandariya biryargeha NPG mizgîniya Newrozê eşkere kir. Gerlayên azadiyên Kurdistanê bûne xwedî wê derfeta ku balafirên bê mirov ên biçek sîha bê bandor bikin. Hêzên me bi giştî 15 sîha anîne xwarê. Dema ku berfirehêyan û çêwerê em ê bi were par ve bikin. Em dixwazin dîsa dubare bikin fermandariya biryargeha NPG mizgîniya Newrozê eşkere kir. Gerlayên azadiyên Kurdistanê bûne xwedî wê derfetê ku balafirên bê mirov ên biçek sîha bê bandor bikin. Hêzên me bi giştî 15 sîha anîne xwarê. Dajna dijlî Kurd û
Kurdistan cejni Newroza Fatişkiya girelusum cejne Piroza Cejni Kurdistan cejni Newroza Ji Newroza Dêrsimê hezar silav ji îmraliyê re Dêrsim xwe bi rengî û agirê Newrozê xemiland welatiyên di qada hunerê li hev kom bûn bi meşeke berexwedan qada Seyid Riza. Li qada Seyid Riza dayîkên aşê li her beşên cihê xwe girtin û pankartên agirê çaran bûye milyonan û tuyê mizgîniya me serdan û rêzanê me yê hate hildan. Hat dîtin ku jin ciwan li şayê pir zêde ne. Dengê daxwaza azadiya fîzîkî ya rêbera ku têkoşîna ji bo vê armancê ji kolan û qadên Dêrsimê bilind bû. Li qada Seyid Riza PKT'yên bajêr agirê Newrozê bi hev re pêxistin. Da haftina de bank li gel hatkirin ku li dora îtîfaqa Dêrsimê bicivin û sûyeke adarê serkeftinê bi dest bixin. Pîrozbayiyê heta derengiya rojê li dora agirê Newrozê bi gerêdana govendê dewam kir. Girelusum cejne Piroza Çawiya geriye mücademe Newroza Mulayê em ji bo hebûna têkoşînê pîrozbayî piştî rêzgirtinê dest pê kir piştî jî hevserokê Dem Partiyê yên Milasê Newroza gel pîroz kir. Piştî jî namzê tên hevşaredariyên Dem Partiyê yên bajêrê mezin Mulayê Newroz pîroz kirin. Piştî parlamenter İbrahim Akın Axivî got ku têkoşîna kawayê Hesînkar îro ji hêla kawayên Hemdem ve tê domandin Akın wiha domand desthilatdarî îro dide heqên demên pir dişibin hev. Desthilata zalim îro hew dide mafemeyê jiyanê tune bike li her devera Kurdistanê amadekariyan şer dike. Em jî têkoşîna xwe didomînin em her tim li gel aştiya birûmet bûn û dikarin li cem herkesî bi aştiyê re bin. Bi domdarî Akın Balkşanser hilbijartinê rêveberiyê herêmî yên sûyeke adarê wiha domand. Ev hilbijartin roja têkoşîna dijî desthilata Yekperez, Nijadperez û dijminê Kurdan e. Em dixwazin ji bo azadî û demokrasiyê bi ser bikevin. Em ê li Mulayê, li Milasê li Bonturumê xwedî li navzêtên xwe derkevin. Piştî axaftinan agirê Newrozê hatibê xistin pêşê ji Koma Serhat, Ahmet Ömür, Xecê Rojden û Ahmet Deng derketin serdikê û stranên xwe gotin pîrozbayî bi gerêdana govendê bi dawî bû. Li Finlandiya paytexta Helsinki Newroz bi şahiyeke hat pîrozkirin di şahiya li Helsinki de siyasetmedarê Kurd Remzî Kartal li ser rewşahiyî ya li Kurdistanê û cîhanê nirxandin kir. Piştî ji koalîsyona Çepa Finlandiya li Andreas û Pav Arhimîk jî axivî û piştgirî dane têkoşîna gelê Kurd ya li dijî dagirkeriyê. Piştî axaftinan hunermendê Kurd strangotin girseçî govend girêda. Li Ingîlîstanê bajarê Liverpool jî Newroz bi coş hat pîrozkirin û gotin azadiya rêber apo azadiya me ye. Di pîrozbayiya Liverpool ravîn azad bibe. Piştî peyama Parlamentera Partiya Karker a Liverpool Paul Baker hat xwendin. Piştî hunermendên Kurd strangotin û gel govend girêda. Bi berdelan me zincîra koletiyê şikanir Mahmud Ahmed anî ziman ku Newroz bi PKK re bi rihê neteweyî û şoreşgerî hate pîrozkirin û got bi sayê ewladên xwe yên şehîd em xwe şiyar bûn û zincîra koletiyê şikandin. Mahmud Ahmed ji anî feraxiviyê got min di Newroza 1987 da li gundê Endewarê PKK nas kir. Berê Newroz bi pîknikê de hat derbas kirin. Newroz bi PKK re êdî bi rihê şoreşgerî û neteweyî hate pîrozkirin. Me fêm kir ku bi berxwedana mazlûm doğana Newroz berxwedana têkoşîna jiyana gelan bin deste û rojeke nû ye roja yekîtî û hevgirtinê ye. Bi PKK re me xwe gihand rastiya Newrozê. Mahmud Ahmed dazanin ku rejima Basê dixwest tirsê bike nava gelê û gelê Kurd de bêdeng bike. Bê nasta me bihêle. Digel bi militanên PKK tirs parçekir û li dêrikê Newroza 2004 li gundê bê carekê pîroz kirine. Zarokên me parastina xaka xwe rûmeta xwe ji bo gelê Kurd neyê tunekirin canê xwe feda kirine. Di saya vê xwîna hêja û bi rûmet em ji xewa giran hişyar bûn. Me zincîra koletiyê şikand divê hemû Kurd bi vê rihê li qadê Newrozê daxwaza azadiya fîzîkî ya rêber apo bikin.
Kolektifa tev çant ya Avrupa strana dem demeye stranek amade kir. Kolektifa tev çant ku hata naha bi gelek stranen xwe di nava gel de hatiye nas kirin ve carê ji bu strana dema demeye stranek nu amade kir. Tev çandê dest şankir ku li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye hilbijartinên herêmî hene. Kurd, Demokrat, Aştixwaz, Sosyalîst û jinên li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê li dora Dem Partiyê kom bûne. Hilbijartinên herêmî di Sûyek adarê de jî ji bo gelên li Tirkiye û demokrasiya li Tirkiye girin ger. Ve me weke tev çandê bi strana dem dema me ye xwest destekê bidin Kurdan û demokratên li Tirkiye. Komiteya Navendiya Partiya Komîsa Maus MKP Nevroza Serhildan hembêz bikin pîrozkir. MKP bi daxuyanekê cejna Nevrozê pîroz kir ku ji bo desthilatdariya de heqê serdemê û faşîz AKP MHP'tîk bibin em ê birehê serhildanê Nevrozê hembêz bikin û têkoşîna şoreşgerî bilind bikin. MKP balkişan şerê li çar aliyên cîhanê û got li gel zilim û dorpêça giran ji gelê cîhanê yên bin dest berxwedan têkoşîn û serhildanê dikin. Jinên ku ji birî têkoşîna li dijî desthilatdariya mêr û kapitalizmê riyekê din tuneye di heşt adarê de qat dagirtin û li hemû qadên jiyanê seri hildan. MKP got têkoşîna kawaya hesînkar li dijî dahaq bû di sed sala 21 de ji kawayên hemdemî Mazlûm Doğan li dijî dahaqên serdemê têkoşîn kir. Gelê ku jî Nevroz kire sembola serhildana li dijî zilmê. Dewlet atir ku desthilatdariya faşîstî AKP MHP her roj bi tonan bombe bi ser Rojava û Başûrê Kurdistanê de dibarane çekê kimyewî jî di nav de hemû çekan bawekê bê perwa bikartîne û sêcem mirwaniyê dike. Divê karker û ketkarên Tirkiye Bakurê Kurdistanê li her devera ku xwe birêxistin bikin û li dijî faşîzmê têkoşînê bike. Divê emagirê serhildana Nevrozê li her qadê li dijî dagirkerî metîngerî xizaniyê zex tecîtê gurtir dikin û têkoşîna şoreşgerî ya yekbûya li dijî faşîzmê berfirehtir dikin li hemberî wan têbikoşin. Qers welêdî ji dep ku dolabên AKP MHP bi ser bikeve navzedin Dem Partiyê yên ji bo hevşaredariya Qersê Kenan Karahancı û Arzu Savaş Deman diyar kir ku desthilatdariya faşîst AKP MHP li dijî wan bi yek navzedê tev li hilbijartinê dibin û bank li hilbijêrên li derveyî bajêr kirin ku dengê xwe bikar bînin. Kenan Karahancı got AKP MHP li Qers û Îdirê bi yek navzedê tev li hilbijartinê dibin 4000 hilbijêr li herêmê bicih kirine. Tetbîqata leşkeriya ku her sal bi rutinî di dehê Sibatê de dihate kirin, îsal ji bo sihê adara 2024 hate plan kirin. Bi vî rengî leşkerên tevlî tetbîqatê bibin jî ve bi navê wazîfedarkirinê li Qersê dengê xwe bikar bînin. Meselê esasî ev e ku li Qersê serî li deq û dolabê nû didin. Divê gelê me mirovên me li hemberî vê yekê hişyar bin. Divê gelê Qersê rê nede ku 5 salin din bunda bibin û şaredarî cardimî be cihê dizî gendalî û rantê. Arzu Savaş Derman jî got Qeyûmê li Qersê ji birî dizî û talanê tiştekê din nekiriye. Bi taybetî saziyên jinan tune kirin, pirsgirêka paqijiya bajêr çareser nekirin. Ji niha jî dixwazin bi dek û dolaban bi hîleyên siyaseta qayyûm bikin pratîkê lê çi dikin bila bikin xelkê Qersê wê xwedî li îradê xwe derkeve. Em bi wê warê dene ku Terekmen, Türkmen, Azeri, Kurd, herkes ve dengê xwe bide Dem Partiyê. Dostê Kurd Erlik Folkvord hate veşartın dostê Kurd yê Norveçî Erlik Folkvord ku li paytexta Swêd Stockholmê di yek adarê de wefat kir, duh li paytexta Norveç Osloyê bi merasîmeke girsî hat veşartin. Hevserokatiyê konservebera kêcekê jî peyamek şiyand û got Erling di beşeke girîk a jiyana xwe de di nava dilê Kurdan de bû xwedîciyeke girîk. Têkoşîna wî ya ji bo demokrasî û adaletê wê tu carî neyê ji bîr kirin. Bi navê Civaka Demokratîk a Kurd a li Norveçê endam
Endam Aziz Axve got erlik li Norveç'e hîme karên ji bo Kurdan danî. Gelek caran çi Kurdistanê û destek da têkoşîna gelê Kurd. Polport piştî axaftinê hate veşarte. نوچه می داویل رهای زاروکه که با اوی که گمان جانا خوش دستا زاروکا بناوه ساریه سه هفده سالی لطاقه دیکیلیا نافچه پرسوزا رهای با اوی که گمان جانا خوش دستا جنازه ساریه سه لآخوری رخ مالا خواه هات دیتن و هات ایتاکرین که خواه کشتیه جنازه ساریه سه جبو اوتوپسی را کرن مورگا سازیا تپا عدیه رهای هر وحد زانی که دمکه نیز بره نشانین زاروکه هاتبو کرن و دید دمکه nezde bahatı zevcandır. بلگودارین هیجا ام دخوازن دقداوی بوره دیسابار و بکن دوباره بکن بریا 4 روزا روز اینیا درباز بویی فرمانداری بریارگهان ناوندنا لپگه هر وها انداما کمیته روبرا پگه که دوران kalkan bu borinin Murat Karayılan axaftine xode gutu bu eme deme peşteme mezgini ki bu vere par ve bikin ev mezgini ket ajansan u beje derfet elme çebun ku sihayan bandor bikin bazı siha hatine xıstin Fermandariya biryargeha ne pege mezginiya nevroz eşkerekir gerleyin azadiyen Kurdistan'a bune xwedi ve derfete ku balafren be emrov em biçek siha به باندور بکن